Ji Dewha ji Qatarê Doktor Elî Elhêl mamosteyê zanîngehê û şîrovekarê siyasî li gel min e. Doktor dembaş bi xêr hatî. Piştî 12 salan min got cara yekemîn e Serokê Sûriyê Beşar el Esed diçe beşdarî civîna Komkara Erebî dibe. Tiştê ez dixwazim bizanibim Doktor Elî ev beşdarbûna Esed wê çi li ser çareserkirina krîza Sûriyê zêde bike? Şanişîna Siûdiyê dixwest ku Sûriyê careke din yan jî rejîma Sûriyê ku careke din vegerin kursiyê xwe li nava Komkara Erebî. Bi vê yekê wê lûtkeya sibe ya Komkara Erebî wê li Cedde amade bibe ku rê niha ji bo wê vekiriye da ku careke din peywendî di navbera Sûriyê û Îranê de û ji ber ku Îran hevpeymendiyê hevpeymanê wê sereke ye her wiha Siûdiyê piştîvaniyeke mezin da peywendiyên di navbera Sûriyê û Siûdiyê de da ku careke din peywendiyên dualî yê di navbera her du welatan de pêş bikevin û careke din Serokê Sûriyê were Cedde ji bo cara yekemîn piştî sala 2010ê li Siûdiyê amade bibe. Piştî deh piştî 12 salan û bêguman ew welatên ku nexwazin Sûriyê careke din vegere kursiyê xwe li Komkara Erebî û nexwazin amade bibe ew wan deng neda û nexwestin wan deng neda û nexwestin ku ji komdengiya Erebî derkevin weke nimûne Qeter, Mexrib Qeter weke hikûmet bo nimûne ew di wê baweriyê de ne ku eva tişta tê kirin weke diyariyekê ye ji bo serokê Sûriyê. Serokê Sûriyê heta niha hindek me prensîb hene ku divê pabendî bibe. Ew jî vegera penaberan ji bo cih û warên xwe û bi vegereke ewle. Ya duyem jî opozisyona Sûriyê heta niha tu roleke wî ya siyasî di siberoja wî welatî de yan jî di rewşanheya wî welatî de nîne. Ya sêyem jî Rejîma Sûriyê pabendî sozên xwe nebûye yê derbarê qedexekirina qaçaxçîtîkirina madeyên hişber ku Îran dixwaze bi riya wê bişîne Kendavê. Her wiha bi riya Sûriyê dişêne Urdunê û ji Urdunê dişêne Kendavê û welatên Kendavê. Ev lojîk yan jî ev nerîn Ye hinek ji wan gelan e ku nexwazin Serokê Sûriyê bê xelatkirin bi vegera wî bo Komkara Erebî li ser wan tawanên ku di heqê gelê xwe de kiriye. Mesela Doktor Elî ji 2011 ve ev problemên bi navbera Sûrî welatên Erebî de bi taybetî Qeterê de hene. Mesela problem navbera Sûrî û Siûdiyê de jî hebûn. Weke ku di navbera Qeter û Sûriyê de hebûn. Lê Siûdiyê navbera xwe û Sûriyê baş kir. Yani Rast. Ave Esed îro li Ceddê ye. Seb baş e. Qeter Qeter diktor. Baş e. Madem madem Ev rast e. Siyaset ji ber ku li ser berjewendiyan dimîne. Îran niha bûye ev bo berjewendiyên wan digihine hev ji ber vê yekê berjewendiyên Siûdiyê û Îran jî niha digihine hev ji ber vê yekê niha Siûdiyê peywendiyên Siûdî û Îranî û Sîn jî weke nimûne berê berjewendiyên wan hevdu nedigirtin ji ber vê yekê ew li ser prensîpa ku tu bide min ez jî zê bidim te. Weke karên xêrxwazî nîne. Ev bi siyaseta ku niha tê kirin li ser gihiştina berjewendiyan digihev ne li ser Min hez kir ez vê bizanibim. Niha Esed besdarî beşdarî civînê dibe. Qeter jî beşdar e. Kuwêt beşdar e, Mexrib beşdar in. Ev sê welatên ku naxwazin. Sûriyê vegere nava Komkara Erebî. Yanî wê pêwendî di navbera Esed û wan welatan de çênebin. Yanî wê hinekî hinekî ew çi bêjim yanî hinek hinek başbûn di navbera wan di nava wan pêwendiyên Sûriyê wan welatan de wê çênebe li Ceddê di van sê rojan de. Ya herî girîng niha ku hemû wê di lûtkeyê de beşdar bin û amade bibin, lûtkeya Komkara Erebî li Cedda. Her wiha ku berî wê jî di civînên pênc alî yên li Urdunê û li Siûdiyê jî hatin ku nexşerêyek ji bo vegera Sûriyê ji bo kursiyê wê li nava Komkara Erebî. Ya giring ew e ku niha bicivin nakokiyên siyasî yan cudahiya siyasî nabe ku vê yekê ji nav wan hevduwa ji hev veqetîne lê hemû amade dibin lê ew ê ku nexwaze dikarin deng nede da ku ji komdengiya erebî dernekeve. Pirsa duyem jî ew e, rast e ku rejîma Sûriyê pabendî sozên xwe nebûye li beramber gelên xwe, li beramber opozisyonê, li beramber rawestandina qaçaxçîkirina madeyên hişber bo welatên Kendavê. Lê pirs ew e, heta kengî wê Sûriye heta kengî li derveyî Komkara Erebî bimîne yan li derveyî çarçoveya welatên Erebî bimîne? Doktor, projeyeke welatên Erebî heye ji bo çareserkirina krîza Sûriyê? Proje heye yanî proje çi ye? Belê. Belê. Armanc ji vexwendina Serokê Rejîma Sûriyê Beşar Esed ji bo amadebûn di civîna ew lûtkeya Komkara Erebî de ew e ku projeyeke projeyek heye ji bo vegera Sûriyê ji bo kursiyê wê li nava Komkara Erebî çar yan sê welat hene ku ne li gel vê yekê ne, ne li gel vê araseyê ne lê piraniya welatan Dibêjin awa tişta borî, tişta çû, çû lê pêwist e em serederî li gel vê rewşa niha û vî waqi'ê niha bikin û nabe welatên ereb rola Sûriyê yan rola welatekî ereb ji dest bidin. Bi taybetî di çarçoveya berdewamiya êrîşên Îsraîlê û destdirêjiyên Îsraîlê li ser navçeyên wê. Qatar yek ji wan welatan bû Doktor Elî El-Hêl ku alîkariyeke gelekî cidî ji bo opozisyona Sûriyê ji bo îtîlafê pêşkêş kir. Ew alîkariya Qatarê ji bo opozisyonê wê berdewam bike weke berê? Welatê Qeterê ji sala 2011 ê ve alîkariya gelê Sûriyê kir li bakur û rojavayê Sûriyê kamp ji wan re ava kirin tişta pêwist bû ji bo jiyana rojane ya gelê Sûriyê kirin ku bê cih û war mane ku piştî ku mal û gundê wan wêran bûn û bê cih û war man. Ku ji aliyê rejîma Sûriyê ve hatin topbarankirin û bi bermîlên teqîner bi rastî bi rastî tawanên gelekî xirab çêbûn di heqê gelê Sûriyê de. Lê Qeter li aliyê opozisyona siyasî ya Sûriyê ya rast rawestiya. Ku piştevaniya gelê Sûriyê dike, ne li gel wê opozisyona Sûriyê ya ku tenê piştevaniya berjewendiyê xwe dike. Karim vê meseleyê fêm bikim yanî û ev ev alîkariya Qeterê wê her berdewam bike weke berê? Meselen îtîlaf, Doktor Elî. Meselen alîkariya we berê ji bo îtîlafê gelek bû. Belê. Tu jî zanî ez jî zanim. Ew alîkariya Qeterê ji bo îtîlafê wê berdewam bike weke berê? Alîkariyên ku ji bo Îtîlaf Opozisyonê hatin dayîn û balyozê Îtîlafê jî li Dewhayê heye, ew bi komdengiya Siûdî, Amerîkî, Qeterî bû. Û ji bo ku berevaniyê li gelê Sûriyê bikin, ji bo wan deh milyon welatiyên Sûriyê ku ji mal û cihên xwe derbider bûne, gelo Qeter wê berdewam be di alîkariya xelkê Sûriyê de? Belê, Qeter dixwaze ku girîng e rejîma Sûriyê pabendî sozên xwe bibe ji bo hebûna roleke opozisyona Sûriyê ya rast di siberoja welat de, her wiha vegera koçber û penaberan ji bo war û cihên xwe û gundên xwe, her wiha rawestandina bazirganîkirin û qaçaxçîtîkirina madeyên hişber bi riya Sûriyê bo welatên din li Kendavê. Eger serokê Sûriyê yan jî rejîma Sûriyê pabendî van sozên xwe bû, wê rê vekirî bê ji bo Qetarê da ku peywendiyan xwe careke din li gel Sûriyê asayî bike. Li gor baweriya min Siûdiyê jî vê yekê dixwaze û gelek welatên din jî vê yekê dixwazin weke nimûne Cezair, Urdun, Misir. Her yek ji wan jî hesabatên wan yên taybet hene, berjewendiyên wan hene ku aramî û asayîş li Sûriyê çêbibe, ji ber ku Sûriyê gelekî ji ji terorê, ji ji bazirganîkirina madeyên hişber dinalîne. Misir jî hesabatên wê hene û her welatekî din jî. Lê vegera Sûriyê bo nava kursiyên wê vala li Komkara Erebî. Doktor Elî Elhêl, mamosteyê zanîngehê û şîrovekarê siyasî ji Dewha bajarê Qeterê.